Mijarê em ê röportajkî bi birêz Fatîh Terîm re bikin. Em li benda wî nin. Wele ew ê îspanyolî xeber bide. Îşala ez ê ji we re biqelibînim aliyê kurdî de. Em benda wî nin. Birêz Fatîh Terîm. Ka vir da were. Birêz Fatîh Terîm, min got em dixwazin bi te re röportajkî bikin. Ez ji te re tişkî bipirsim birêz Fatîh Terîm. Tu aliyê Galatasarayê de çi difikirî? Şimdi bre papaz yo. Allah Allah. No pergera. İzi Sabri izin go Sabri. Sabri go çi? Teme go çi? Yanî li vir derê go wexta ez neçûbûm Galatasaray tev bêser û bêsermiyan bû. Min bi goyê wa girt min wa kir hinkî zilam. Çi? Xwe li tîpa wî. Bis ez tişkê dinê ji te re pirsim birêz Fatîh Terîm. Tu zanî Emre Belezoğlu çû Atletico Madrid. Tu dibê ew ê çawa li wê bilîze? Sni. Emre got çi? Me got çi? Te got çi? Allah Allah. Emre got. Şimdi Pre papaz yo zifezing. Ez gom çi? Ez insan. He. Yanî yanî li vir derê zî go Go Emre bilîze bilîze ew ê di lawetê de Delîlo bilîze. Reklam bidir. Reklam diyor. Ew enca karê Delîlo bilîze. Ê tu arî Burak da çi difikirî? Burak Yilmaz we wî girt. Zimanê xwe hinkî têxî hundir. Ez jê tirsim dibim wekî mere. Erê birêz. Şimdi Ez dîsa gom. Ez çi gom? Sirf dibêjî maşallah. Ne diyor? Belê. Ondan sonra reklam. Spas dikim. Erê min fehm kir fehm kir bise. Dibêje Burak Yilmaz serê sezonê de bê taxim maye çûye çarşiya şewitî qolek şinda ji xwe taxim ki girtiye û çûye dawetê pê. Ê birêz Fatî Te aliyê Sabrî ya dibêjî çi? Şimdi Sabri Hevkî Sabriye ye. Hevkî jî tine. Sabrî kî ye? Ew xwes e. Bre papazî dîsa İtalyan e. Ez kurmanc im. Eee, Li vankî berda. Temaşewanê ja li vankî berda. Ê Belê birêz Fatî, ê em dixwazin röportaja xwe biqedînin, tê bêjî çi? Ez bêjim spas dikim. Oxira te xêrê bo, ji xwe li tîpa wê.